Ji bo çapemeniya azad rojnameger û rewşenbîrên di girtîgehan de ne sendîkayên çapemenî û nivîskaran li ber girtîgeha Bakırköya Stenbolê nobeta azadiyê dan dest pê kirin. Nobeta azadiyê bi beşdarbûna saziyên wekî TUAD, Koordinasyona Komeleya Jinên Azad ya Stenbolê, Hasan Cemal, Ender İrmek, parlamenterên CHP Sezgin Tanrıkulu, Sendîka Nivîskaran ya Türkiye û bi beşdarbûna dayikên şemiyê berdewam dike. Hatname îro ser rojname me ne û ser özgür gündem û azadiya welat jî do avêtine ser hevalê înan, hevalê zana hemû rojnameyer hatine girtine ber ku wê nêrînê xwe azad bînin ziman ber ku ev şerê qirêj ser gelê Kurd hemû serî da gelê Kurd hemû gelê bindest dimeşînin ber özgür gündem û azadiya welat dengê gele hemî gelê bindest e. Di ser girtina Rojnameya Özgür Gündem û girtina nivîskar Aslı Erdoğan, gerînendeyê weşana Giştî Bilîrkaya û müdürê karên nivîsan a Rojnameya Özgür Gündemê İnan Kızılkaya çalakî hat darxistin. Di çalakiyê de pankartên wekî ji çapemenî re azadî, rojnamegerî nesuçe, rêhevalên aslî di nobeta azadiyê de ne û em hêle virin û dinivîsin pankart hatin vekirin. Hasan Cemal daxaftina xwe de got min li girtîgehê pirtûkên Aslî dixwandin û ez îro ji bo azadiya Aslî li virim. Sezgin Tanrıkulu jî got bi girtina wan kesan em dibînin ku fikrên hemû cîhanê dibin sextekî çawa de ye û got Türkiye û li cîhanê yên ku şer dixwazin li hember fikr û aşîtî xwe zanin. Her wiha serokê Odeya Tabîban Selçuk Erez endamê Komeleya Nivîskaran ya Türkiye Hakkı Zariçî ji dengê Amerîkayê re hestên xwe anî ziman. Selçuk Erez dibêje sedema şerê navxwayî û derve pirsgirêka Kurd e û dibêje bi lezgînî ve gerin müzekereyan. Hakkı Zariç jî got vê pêvajoyê bi Aslî dest pê nekir, kevne şopiya dewletê berdewam dike. Hêjayê gotinê ye piştî darbeya leşkerî û îlankirina rewşa awarte ne tenê li Stenbolê, li hemû deverên Tirkiyeyê li ser çapemeniyê zextene. Bi taybetî jî li ser çapemeniya Kurd. Azadiya welat ku li Tirkiye tenê weşana Kurdî dike, polîsan di ser avêtinê de 27 xebatkarên rojname girtin bin çavan û di heman demê de weşana Özgür Gün TV li ser Türksatê hat qutkirin. Sozan Yaşar, dengê Amerîka, Stenbol.